Eşu azara walatiyen Kobani u Şengalê yeke jiber pêla koçberbûn û wêranbûna bajarê wan. Lê xelkên Kobanî di demeke nêzik de vegeriyan li ser haknîgariya xwe. Kam temaşe bikin, nêrîna walatiyên Kobanî derbarî rêzgarkirina Şengalê çawa ye. Serkutina rizgale cihê kêfxweşiyê, cihê serkutina ji ber koçberî medî, çiqasa yanî ked medî, me êş dî, zor dî, zehmetî dî, kuçawa medî, em zanî tevahî gelê koçber dî, ew ji wekî me ne. Rizgarkirina gefirî mezin e, em kanin bêjin ji ber ku salek û sê mehne dibin destê ew de, bes heta ku 5000 îzîdî dibin destê çetan der nekevin, em nikan bêyin Şengalê rêzgarkiriya ji ber ku erdî boş bi millet negerege, kesên li ser geregin. Bi rastî kêfxweşiya gefira mezin e, me kurda gişkî nû bajarekî me bin zilm û destê tirûsî Daişê derket. Ez jî wek keçeke Kurd vê yekê gelekî kêfxweşim. Ez bawerim bi sayek xemil û xêza keda şehîdên me, em ê her roj û her tim û ku ne aniha di pêşerojê de Kurdistanê bigiştî rêzgar bikin. Rêzgarkirin ne bes tenê gote dîwarekî ji Şengalê binî rêzgarkirin, dîwarkirin rêzgarkirin gu dikanî bibî miletî. Ew ê gu koçber bûyî ji Şengalê dikan bî vegerînî. Ez vê rêzgarkirina bajarê Şengalê gelekî kêfxweşim. Ez rêzgarkirina Şengalê diyarî hemû şehîdên me Kurdan dikim. Rêzgarkirina wê jî yanî pêşketina kejmerê ku em konin nû Rioke hebe Kurdistanê me rasînîke bi yek bêye û yanî hedefî me ji me ro bêdî dike. Em pir kêfxweş in bi rêzgarkirina Şengalê û hêviya me hîn bajarê mêden ê bin destê Daişê de gîşkî ew bin rêzgar bibin û rexnama ser Serok Barzanî heye ku ew kir yanî dibê pêşmerga tenê rêzgar kirî. Rizgarkirina bajarê Şengalê gaveke herî pîroz e. Her ku bi hestek erdê Kurdistanê tê rizgarkirin, ew qasa kêfxweşî û serfirazî di dilê me de çêdibe.